Evar baş temaşavanın heja, hum bixêratin bernamaya futbol şîrove ya ekranên çarşal medyayê. Temaşavanên heja îrojî dîsa em ê bûyerên sporê yên tîmên Kurda û cîhanê bi du mêvanên xwe re şîrove û analîz bikin. Mêvanên min ê îro Birêz Wehab Coşkûn ku ev cara Sisiyeya dibe mêvanê me. Kek Wehab bixêr hatî. Gelek spas naxir devin. Gelek spas külkeçim. Sağ û olun. her wiha wekergav Elî Fikrî Işık. Kek Elî tu bixêr hatî. Xêrê de bikêkêm qewet peştere. Tabii îro dîsa em ê behsa tîmên Kurda, bajarên Kurda bikin, dal Kurdê bikin û tîmên qeraseyên Lîgên Qeraseyê Ewropayê jî bikin. Di vê naberê de em dixwazin bi rastî ciyekî taybet bidin maça dawiya hefteyê ku li Stenbolê hatibû lîstin. Maça Beşiktaş û Trabzonê ji bela ku mêvanê me Kek Wehab Coşkûn ji biçûkandiya xwe de alîgirê Trabzonê ye, gelek jê hez dike. Nizam Kek Elî cara ji bir digot nayê bîra min lê sankî wer tê bîra min û salê hefteyê wan Diyarbekir û Trabzon birakê hevdû bin ama belkî ez şaş bin. Tişkî wer tê bîra te Kek Wehab? Tişkî wer hebû berê? Yani beri jibo timi İstanbul, jibo Diji timi İstanbul disekinin gelekes. Gotun İstanbul dukalığı. Jibo vi Trabzon jivi evkevi hakimiyeta İstanbul karakır. Jibo vi leheremi o nav Diyarbakır deşi gelek kes aligeri Trabzon bun. Hatta Ankara Diyarbakır'ı gündeki heyi tamamı ev aligeri Trabzon'un yani hun vakti derin. Kîja gundê Diyarbakır? O ki gün Gire'dayı için araya zibavar dikim bir günde. Hatta Trabzon'u hattı bu vura ziyaret kırı bu vakta o dikevin gün tundurun belki şunun gündeki Karadeniz yani vek bahrası. Var ya. Geçtik. Hatta geçtik. Evke Adigeri Trabzonspor'un var evki hev bu yani var demek ki hev bu fakat tabii biz cihazların nesil nuda şu devya ev bu ya hat hartın hem Trabzon serketine kimezin divan demede negatif ya demek idine lali dine tabii sosyoloji hat bu hartın anka Trabzon digri ya Trabzon adigeri ve nişandı gelek kemin yani. Evet. Başa. Kek Wehab مگو زود اتناتی چارپل med yani nati bernama futbolê zanî dema da herî dawî tihati pandemî ve bu alî girtin hebûn futbol bava gidin dahat lîstin anha meriv dibêje ku li hemû cîhanê xedexe rabûne biraya te tişkî guhertî çêbû di futbola cîhanê de yani tişkî wiha meriv bêje ku pandemî tesîr lê kiriye te tişkî wer qet dît yani. Yani pandemice Ali temaşa vana gerek pırskirek girmezin bu yani Ali istifana gerek pırskirek girmezin çünkü futbol bir temaşa hoşu vakta hun le kuçeji top dilizin du habluvers temaşa hun tişteki din edilizin yani hun du fazla Kur'an'ı beden hun tişteki din edilizin evyaji var ya bu anka ve evkevi heyecanı tüne bu gelek tabii maçı gelek hoşabun yani temaşa avantune bu fakat maçı gelek hoşabun fakat bir heyecanı futbolda de ne dedi Ali listi kalite maça kalite futbol ketiyem az var bavernakim yani kalite futbol zede bu tabii kalite futbol her Ali zede bu her der zede bu yani futbolda her o teknik zede de teknik zede tekrarlandın viyajı kalite futbolu her ali zededi ki. Mesela de Şampiyona Avrupa'yı da az hama bejin maça geçtik hatta maç ekrim. Van her maç tişteki muazzam bu. Yani her maç hoş var. Yek jeki hoştur bu. Burası tabii ali taktike, ali müdahaleye rayinera vesaire. Yani geçtik tişteki hoş bu. Mesela Piş TV şampiyonayı da gelek tim taktik yahu hertin. Mesela dedi şampiyonayı da gelek takım evklistin
müdafaa xwe bi sê kesa çêkirin. Yani em dîtin mesela hat Liga Amerika'da jî beritune bû. Wexta li Liga Türkiye Tümrüzê dikir tîm giştik müdafaa wan jî 4 kesa teşekkür dikirin. Wer çê dikirin. Fakat îsal em dikir mesela gelek takım henin anka müdafaa xwe guhertinin. Yani strateji xwe guhertinin. Gelek kes li wan mêzekir, li şampiyonayê mêzekir ji ûra tişkî elîmin û viya li tîmê xwe jî tatbîk kirin. Ji bo wî ji alî kalîta futbolê, ji alî seviyeya futbolê di pandemiyê de tiştekî daneket ez bawer dikim zêde bû fakat wexta temaşevan tune bû wî heyecan tune bû îro wî heyecanê jî heye. Her dere sînor radibe berê ji sedî pêncî sînor hebû anka viya jî rabû anka di stadê de ji sedî sed temaşevan karin herin seyr bikin. Wî heyecanê tabii futbol daha hoş dike. Rast. Kek Ali tijî li gelî yan Bele yani dema pandemiye de yani vakak untizanın her rahiner her tim kadi fikrekiye planeki ve stratejiki ve o gora bedliyse edi yani futbol bu hatelist ne tişteki xazaye ne tişteki jber xoye ev kadiya le duverde tempo belaku aligirtine bun tempoya wan listika hepki sistru vega aligirhene ev tempo robro beter dart keve. Nexasım galaku meriv maçın Liverpool dinlere meriv ve tesira aligira dibine ku tempoya Liverpool ne tempoya dema pandemiye de vega asta kedine de u evji küfşeku tesira enerjiya aligire ku ha gurrugaş berinava stadinde. Evet, baş, spas. باشه یعنی وقت مگو ایرو همه بحثا تیمین باجارن کردستان بکن دال کرد لسوید براستی دو ماچی مایه فرق مزن خستیه کو احتمال اکسدی نوت و پلی اوف بلیزه بلکی درکه و سوپر اتانه همه بحثا وی بکن داویه لبری وی وقت مگوت میوانه ما اوکه آلیگره ترابزونه براستی ایسال لیگا سوپریا Türkiye'de فرقا Trabzonspor'e خویاده حتی نها مغلوب نبونه حتی 24 ماچن لسر هفت مغلوب نبونه و وکیدن جی پر تی بونه کو 36 ساله شامپیون نابن دیروگا خود 6 شامپیون بونه هری داوی سال 1984 شامپیون ببون جوی چاقه نبونه جوی هفته استانبول همبر بشکتاش درکتن براستی تماشه مجی ماچه تماشه کر ماچه کی خوش بو اتاقن دو عالی و یعنی پوزیشن جی نه اکو یعنی بشکتاش سدی 25 فرقه بو لی اوجی نورمال بو دوی اتمسفره ده ماش دست بکر و Trabzonspor bu goleka ku dekin dreşkirin de avet maçı doya kazançkir. Eşkek vahab dest bekin kek vahab. Ez tabi jwe bepersim ez duxazım piçek ve tane her du beylem kek Ali o kek vahab un piçek sohbet bekin ser ve maçı ka hune çibejim. Ez topet dedim ve pas bu araya kek vahab işte dest bekin çoğadın rxini ve maçı. Emel dervekri çayxane kimiye bir Türkiye em her olurlarını dikin lura her ali muhabbeti dedi ji topeji em dipeyidin lura hortekiye evji aligeri Galatasaray'ı İro hatmire got abi go dünya jitera hoş yani İro dünya Trabzon'u aligeri Trabzon'u yara hoş brasti ji verey vakta hun evke li tabloyu mezedik anka 10 puan peşiya Beşiktaş u Fenerbahçe'yi nehpan peşiya Galatasaray'ı o via fark iki favoriye heri mezineci. Tabii fark iki heri mezine lali dine hun mezedik bak 24 maç ile ligede mağlup nadı o kadroya ve runiştiği her deri sistem avici ezba verdikim runiştiği hatta İro hatta
وی هفته 12 هات لیستن حتی وی هفته 12 هر تشت Trabzon çava duxwazı werdere. Yani via emberi karın via bejin. Evka maça Beşiktaş'ı gelek giring bu. Yani eğer divi maçı da Trabzon galip dernek etaji. Mağlup ne ba galip dernek et. Yani maç ve kevi bir kad. Yani Trabzoncu via gal ne dikir. Yani pür berdi via ne dikir. Çünkü üç ağı nafer akıya Beşiktaş muhafaza dikir. Fakat galibiyet, gırtına galibiyeti bu Trabzon gelek mühim. Bu ne teneci Ali puan, Ali motivasyona moraleji gerekli de yani vakti Honvan maça kazanırken bana bu diriya şampiyonu da gelek motivasyona ki mezin dedi ve sehab derbilis Trabzon hatta İro ve Galatasaray ve Kevi ma sahahuda fakat Beşiktaş lider ve Fenerbahçe jilhündür mağlup kır. Viyaji bu Trabzon bu baveri avan bu şampiyonluğu reji gelek zede ki az vakti Trabzon'u mesela dikim az dibinin dü hap strateji Trabzon'u heyil yani ser dü hap stratejiyat dedi stratejiye yekem ev Abdullah Avcı duhazı timavi li peşi bilizi yani li kada rakibi xude bilizi penç hap istikvani vi henin vana her penç eğer sakati tüne bin nagoheri vana çavadilizin belli او لمدافع راقب خو gelek zordari ki dedin nahirin ev le daviye listike ki çebikin o navbera ev ki xoda navbera xati xoji gelek kim deheli gelek wan mesafe gelek kim duhazı bigri via ev Trabzon tesira Trabzon bandura Trabzon le her maçı izledik ezviyat bejin via mesela istediği herhalde hafta 8 maçı var dilizi. Ya taktikaviye yekem. Taktikavi diyem ki em kavakarım bejin yani futbola derbasbuni. Türkiye dibejin futbol geçiş futbolu dibejin. Futbola derbasbuni dilizi. Eğer vakta skor bugün desteği ya ji mesela maça Beşiktaş maçı ki geldik girin ko rakip ji hinki xortu. Lura hem duhazı yeksan desteği da beyli hem ji futbola derbasbuni dilizi. De Beşiktaş maça Beşiktaş'ı da bu futbola derbasbuni bu geçiş futbolu da hep gol kazanç ki. Yani hem gola yekem hem gola diyemci vere bu. Abdullah Avcı pişti maçı zaten vakta beyanata xuda via got ya imzalı bunu eğer Avk Beşiktaş var serme emivan derfeta bibinin bu derbasmın bu bir kadir zu derbasmın emivan derfeta bibinin van imkana emi bibinin mevan planı xu servan imkana çekir bu. Sehab planı mehebu yek de kada yeken de emi Beşiktaş çava bisekinin düdü de kada duyan de yani de kada navin de emi çava listiki çevikin se de kada seyen de yani de evkide de hücum edici emi kijan alternatifa mezhepkin meser vana listikahu çekir bu her şeyi gırt yani her şeyi gırt Beşiktaş de evkide de maçı de set dakika maç atlistin de bir set dakikayı de hun mezhepkin Beşiktaş du hap pozisyonu green dit yani her istediği penci top deste Beşiktaş'ı dedi fakat daha pozisyonu yek pozisyon alarine yek pozisyon alarine via Uğurcan derhız düdüji pozisyona güvene gerek yani şu tekiliye hası pozisyonu ki dizayn hatı bu dizayn kirini yani şu tekiliye hız fakat viaji Uğurcan derhız gol zaten hataya defansa Trabzon'u bu müdafaa Trabzon'u bu lura pozisyondaki tüne bu pozisyonu zaten Trosten buhu çekir gol veredit. Yani Trabzon bir pozisyon ne da Beşiktaş. Ya gelek mühimi yani ya gelek mühimi. Destek olarak ki yani listik destek olarak o bu futbola derbasbuni bir geçiş futbolcu daha pozisyon değil van pozisyoneci gol çekir. Yani ezber diyeceğim listik eki bakıl list Abdullah Avcı yani seri haftede hatta iro via plan kri vi planı de sahide ciget bakasetas zu derket yani 25 dakika listi zaten sakat bu yine tam baş forma konuldu bu list
derketina bakaseta ji alîkî dêjî ji bo Trabzon fırsateke mezin derxist ortaya. Çünkü ere ew îstîkbalê ket bi rastî pir jîhatî bû. Siyopsis ere yani cî bakasetas ew girt wexta Siyopsis ket ortaya li qada navîn de hakimiyet destê Trabzonê de bû. Ketina Siyopsis ji bo Hamşik jî fırsateke derxist ortaya. Çünkü wexta Siyopsis tune bû Hamşik pir ji bo mücadele dida ji bo topê bigire. Wexta Siyopsis ket ortaya îcar Hamşik ew bi xwe plana çêkir. Yani ew bi xwe lîstikekî nû ava kir, lîstikekî nû dîzayn kir, bi pasê xwe bi yani mesela ji alîkê davet alîkê dinê top davet alîkê dinê lîstikekî nû çêkir. Viya ji bo Trabzon imkanekî çêbû. Yani derketina bakasetas gelek kes viya bêşansî Trabzon hat. Trabzon hat. Ji bo Trabzon şansekî çêbû û da wî Trabzon xezanî kir. Bi rastî rola Uğurcan jî mezin bû divê maçê de ez ê piştî ewkê we ez ê wî jî bipirsim. Kekalî tu çi dibêjî? Yani Sergen Yalçın çi şaşî kir? Beşiktaş tu ku de xeta kir? Fikrê te ji bo vê maçê çi bûn çi ne? Wekekekê wahab jî erê bi çavekî em bêjin çawa bi hûrgulî min jî maç temaşe kir. Yani planekî ku Korên Diyarbekir, Kerên Batmanê û Keçelên em bêjin wanê jî dizanibûn ku Sergen çi plan kiriye di milê rastê de Öpinayî bavêje Rozî bide Gezal wê Gezal ji wir bide ya Güven ya jî di Kêranê Dawî de Larê. Yani serê heya binî Sergen veya plan kiribû û xwedê negiravî wê tempoyê bêtir zêdetir bike, gurûgeş bike bela ku defansa Trabzonê tenê yekoyek bi ser xwe bigire. Erê Sergen Avcı baş fêm kiribû ku Avcı wê ji qada xwe dernekeve. Yani ji bo Avcı têkçûyîn meseleye ku bi hev re min jî ne meseleye. Ji xwe ji par vir de stratejiya Avcı yeke. Strateji yeke bergirîkêre yani Avcı tîma wî êriş nake. Yani planekî wî êrişê tune. Avcı bi derfetên bergiriya xwe pozisyonên golê ya jî êrişê bi dest dixe. Wat em bêjin ji dawî bergiriya Trabzonê were teke venava lêstikê mesela ji bilî kornera pêve we qet wî tor di qada cezayê de dîtiye de pêşbaza de êraxiba de ya jî we berat diye ku li qada cezayê tu mudayên bisekine ya jî Siyopsis bakesetas bi xwe jî camer 35 metra wir de lê dixe. Yani divê ku em şaş fêm nekin. Ev tiştekî şaş e? Na, ev ne tiştekî şaş e? Bela ku Avcı realîteya futbola Tirkî fêm kiriye. Çi ye ev realîte? Ku bergiriya te bi kêrî te were te bibî şampiyon. Yani ji xwe te Trabzonê, ji xwe medyayeke te heye, ji xwe alîgirê te heye, ji xwe di TFF de qeweteka te heye, her şî te heye. Dineveke bajarekî dinê mesela weke Sêwasê ya jî weke Entebê ya jî weke İzmirê te ne bajarekî wihayî bi vî şeklê te birhet karibî bibî şampiyon. Yani stratejiya şampiyonatiya Süper Liga Tirkî ya Abdullah Avcı rast e. Lê misal ya em ji bo prensîbên futbolê gava ku em baxivin divê ku em tiştekî bimînin. Mesela hêdî devra yekemîn de Trabzon karibû 4 gola bavêta Beşiktaş. Hûn ê bêjin çawa? Weke beriya 3-4 deqa berê min got Pinanîş topê davêje Rozerî dide Gezal du qûna xwe digere dide nizam filan kes ji xwe 4-5 kes di wir de
دسكنن يعني بحفرنا جيجرتنا تشكر نواكمه يعني از نافي شاش تلفظ Vakame. Vakame. وكامه ها Vakame. او تشي وكا قينادا كمزن وكامه دوردا قرت يا كورو كنت وكامه دوردا بكري بشكتاش ناتشو ناي بشكتاش تم داين وربه ونخاصم شخوه بلا افغلتي يعني انظام جبوت شي وهاكر بو اف بكو ازبرك او جيب خوبه دورده تشتك درنكت حياة دقات شلو بينجاكو بشكتاش برحات وكاكو حمشك جو جامرة درخص ويجي رابو شو غولك آفيت دورده خوازم اتشي بيشم بفيلي استكي ترابزون راستي جيو بشامبيون چما بلاكو دفانسك غرانتيه يعني ده غرانتي في مزن جهنه يك براته يعني برات de nekaba qada yekemin u diyemin de sigortayka pırmazını ev netene cidigre ev hamle jitke loma listikvanin الهامبري ترابزون دليزن وقت نامينن كو بسر خود بحمد خود توبي كنترول بكن برات فونسيون كرك سام مزن ايكو سينوبس جيتي بالي شو ايدي جيش دبن و انرجيا فرجي عبد الله وجب برجي حستك و السيرفيجي شخوره تشتكي اري بقوتنا في دبي geçiş futbolu yani şu geçiş futbolu vurreke Türkiye yani yani jibo detişta merv karivit işte beje le evnabe futbol evnabe leistik ev geline yani top peşpazete tecvid istini u detkavi pozisyona erişi ya rastı ev kontra atake ادورد جي د بازايوي هنا يكيجيكو سريليت خايه وكا تشبو افي دانمارك قلبو ها كورنيليوس لي دورد وكا مقول مثلا ايريشه ده هي استنجن ترابزون سبوري برن لي وكا كاكي وهاب بريا برنامج جو امي ترابزون د ماتشا Arap test bikin. Belak dur de fikreki sabit heye. Yani karak Faroli hayak emi verim uya behela em de mahat Faroli emi eze gotne kebejum mu eze gotne behelim. Faroli hayaku rakip hamle neke listikvani vin tope xwe tope jberdiste xo bir nige xo bernadin. Çima وراقب حمله بك جيكي فالا بك واوتو بيج بافيج نور دفرده نافاس سر حرام عادت قفزي شقولا تركا الان قات etmekçi الجوري في استراتيجيه لو ما امي تستا مزن ماتشا قربو كده بنيا ترابزوني اري باشا كيك وهاب از بفيا قوتن بدنتا ما بحثا عبد الله ابجيكر بلاني وي او كيوي براستي دقه داويه ده چند دقه مابون يعني لدبلاسمان هي ماتش يكيكه كو بركس دما وقتا ورا به ليستقوانك دفانس دخي كو جبو غول نخي بوانا كي بغرا ل عبد الله ابجيكر فورفات خص ليستكي و جو يعني ام في ماتش قزنش بكن براستي اوجي اصابات بو يعني بلان افجي وتتبيجي يعني سري حياه بني وقت شواد فكري قرت يعني yani bir planı tabii girt او جانيني درخص كورنيليوس خص çünkü Canini gelek şogli yani Canini hafte dakika çar hep müdafaya Beşiktaş vankiştik meşgul kir. Yani şu Aliye Rastı, şu Aliye Çepeli, ortaya sekini derket seriyle hıs vesaire. Yani az Canini de evkide de listika Trabzon'da az bavertikim gelek Ciki Grink dibin digre. Ev ya derhıs Cornelius'uz Cornelius'u
Vakta de kada cezayı da eğer top vere pozisyon bigre van topa van pozisyona başlık haline. Ez hatta iroji ez viyaditim yani duhazi beraber digeyi duhazi beraber serivi van topa van pozisyona başlık haline bir pozisyona davi deji gelek lehisteki baş lehis o ev kazanç ki. Ez viya dibêjim yani Abdullah Avcı Rainer ki vade dirêje yani vakta eğer vade ve kim bu Abdullah Avcı serkeftin ki bu xwazin viya hûn nikarin dest pê bikin. Gerek hûn vade ki dirêj bidin wî. Trabzon vakta Abdullah Avcı ani sezona beri zaten İda Trabzon nema bu. Viya ji bo Abdullah Avcı imkanı ki mezin bu. Abdullah Avcı hat got beri her tişti ezi müdafaa Trabzon'u ezi ji nühde dizayn bikim. Yani çünkü Trabzon her maçı gol duxar, vakta gol duxar ji listike diket o maç nikar bu kazanç bitra. Vi beri her tişti bir müdafaa dizayn kir. İro vi müdafaa vi başı. Du kes guheri mesela Pereira çu o Ibanez çu civanda dükesi nühatın fakat haftaki dü hafta krizeki çiğ bu müdafaa Trabzon'u İro vaktan demezedikin müdafacı xuditi yani hundu ulura Dorukhanji bilizi pır krizeki mezin veya hatereki mezin çenabı ya ji Peresci bilizi çenabı vesaire yani ulura GDT Kek Ali Rastbeji evka xu müdafaa xu sağlam digri. Yani mesela maça Beşiktaş'ı ne Victor ne Hüseyin Türkmen dernek etten edili korneri derketin o Ali Dineci yani Trostenci derneket Dorukhanji derneket yani Vanaji Liciye xu girt muhtemelen talimat dayıvan eğer pır evkeki çenebe kontrata imkaneki kontrata çenebe hun derneke hun urabisekin beri her tişti emvana bugün karşı hu goraviyen listiki. Fakat vakta maça Trabzon'u mesela az geçtik van maça geçtik aslında maça dikim plan yok ya haftaya gora maça Trabzon'u içedik her maçı içedik az nav maçı Trabzon'u mesela gelek planı juda jibo erişe dibinim. Mesela maça Göztepe'yi de Abdullah Avcı çar düdü despekir. Fakat mezekir pozisyon nabini de dakas siyade si pencade vi plana vi taktika ho değişkir. Se penc düdü icar list. Mesela via çekir vesaire. Yaji Carna mesela disa evke defansı müdafaa gelek sağlam digri çar 0-6 diliz mesela. Yani Ali erişi alternatif zedeyi. Vakta istikbal erişimizde ki vi jibovan alternatif van kesa karın bilinci. Yani hem Bakasetas hem Vakame hem Canini hem Cornelius. Yani mesela eğer hun pır ülketinin tengasi hun Cornelius dıkınındır. Onun işar jiliga vakta nikaribin gol bibinin hun seri gol bibinin vesaire. Yani alternatif zedeyi Abdullah Avcı bana geçtik hatta ciddet seviyeti dikarını. Peki Abdullah şey yazıyor bir de bir şey de kon mesela o da plan ekibi tüne yani Türkiye'de kurgiki tüne yani bana geçtik spontan erişe yazıyor beşim. Ali zaten müdafaa problem tüne erişe de kurgiki dizayn ki tasarım ki tüneydi belki ki Abdullah kek Ali yani via hatta der ki ez via kabul dikim yani mesela fakat and erişede Trabzon gelek tecrübe gelek tiş gelek taktik cuda de sahayde tatbikteki o civanacı hatta iro encam sekin disini via gelek evki anka jibo Trabzon de perskileke yani yek Ali Rasti Cervinho sakat bu sezon girt Livra kemasi ki mezin heyi çünkü eğer hundu xazın le erişe tasarım eki çevikin gerek her du bas gibi bir şey oluyor yani gora vi hun tasarım eki ki anka bas ki tüneyi muhtemelen Livra transfer ekibikin o le erkeğli müdafaa edici le defans edici Ali Çepi hatta iro tam runen işte yani Livra İsmail tecrübekir, Livra Tros'tan tecrübekir, Livra Densvik tecrübekir. Fakat hatta İro Abdullah Avcı Jivana tişte duhazı negirt.
ihtimaleki mezin hey Livan her duali transfereki nüçe bikin üç eğer transfereki başçı bikin ez baver seviye Trabzon futbola Trabzon iki dini zede bebe. باش كيك علي از جبو عبد الله وجوش تبرسن لبريوي از دخوازن كارنه عبد الله وجويا ترابزون انشاء بدم حتى انها 44 ماتشا لیستیه 27 سرکفتن 14 برانبری تن 3 عتیک چون 64 گل آویتیه 33 گل جی خوارنه yani Brasil gormin karneye ke başe neyse kek Ali yani divan encama İja dema Joachim Löw ji Fenerbahçe çu Almanya'ya ve demet daxuyane ki da go merul Türkiye per zahmet rahiner be go per cara go rojnamevan şirovekar karar dedin ku merve çava ekbuke İja Abdullah Avcı yani mesela işte persin çima de Beşiktaş'da o tima netevi de bir neket de Başakşehir'e de per serkefti bu o ana de Trabzon'da de yani sedem çi bu yani bana Vega Avcı de Başakşehir'de işte bir serdeket tenene bu şampiyon yani her tim de astaki başta de Beşiktaş'da bir serdeket kesi sabır nekir yani sabır nekir yani ecvid persim bu ayağı dert hebu yani ev Beşiktaş'a Fenerbahçe'ye Trabzon'a muana dibijin em herkesi tek bibin çava bibin em bibine şampiyon yani Jibovan leistik ne gringe yani Jibovan leistike ji tamaşa nakin Jibo ku gava leistik bikede her bastıka em bejin aligire bigire me çava nizam çıkır juve yani aligire Türk'a bir şekilde yani tedbe aligir nahilen yani neku medya bet kekul yani eku rahi ve listike de aligire yani havldana aligire vega yani revebir be havldana aligir garin çibikin ev her duha hevdu zakhim dikin lomaji Türkiye vaya sat sale futbol naguhere yani gernake ve asta navnetevi futbol nabe kareki elim futbol bu Türka encamın ku ezbejim valla ha maça ani seri ve maça ve çıka perişan kir vay mesê gol avete ve emjwe çetirin ve emjwe nizam çetirin hed ve astede ve hate şro vekirin u qey kefa wan jvi çtireti le merv nikare de şartın Türkiye'de bejeku Abdullah Avcı ne ki pikir hatiye na ev hakika mazne Avcı yeki pikir hatiye Avcı dizanek ve çipke evet ez baverim jî di nava xwe de Avcı vega kuçtek ez dibêjim ew jî li ser wan difikire ew jî dizane ku erê ev newhaye lê vega tiştekî karibe bike tineye yani te vega canînî çawa futbolistekî ku bi hevalê xwe re bilîze derxe ya ji eviyê dinê min avî ji bîra kir êrişkirê milê rastê ku seqet bû Cervinho Cervinho yani te Cervinho çawa yekî ku bi hevalê xwe re yani bide bistîne ciyê ku vala kir baz de wir jî bibe alternatîv na yani canînê ew e ku topê bajo û keslê hat ku dît hevalî wî heye bavê jî wî ya jî berê xwe bide qalê min êrişê Trabzonê binêrin em bêjin topê tevî didine canînî di kes diçe bi ser canînî ew di kesê ku diçin qedeme canînê ciyê xwe vala kirine win qet futbolîstekî Trabzonê dîtine ku çûye di wî ciyê hatiye vala kirin de bûye alternatîv Cana bakası tasdik evi bura devkede yani vakti canini vala dikemi bakası tasdik evi bura eğer luradı vega ku tüm daim ev ne kirin tüm daim ev ne kirin em dibehinga ev tiştekî xwezayiye tiştekî de factoye ev berpisyara wî futbolîstiye ya jî dibe çi idraka wî futbolîstiye ew biryara xwe diçe ne ku em bêjin di êrişê de hema di vir de jî Abdullah Avcı bi heqe
kutte çar kesa bişini yani jibo kutte de erişe de jî leistikeke honandi kutirk dibe set dibe kutik bench listikvana bişini henga bergiri Evet. per kals dimine Evet. yani cüret tivi nake cesaret tivi nake u bahaqe le bivenevi belaku ve nake henga jibo erişe avcı keyspereste yani ne ku ambijin ere ya binere ve hat despekirin evi bidevi evi bistine evi bavjur evi jur bahara bine vi aşfa her şey diye udçe evi be gol ya jive direkt keve ya jive derkeve Evet. tişteki baha berçave marif çenabe de listika Trabzon'da lomad bejim bener bergiriyavi başe Hada navîn têra xwe heye baş e meriv kare ji wir hêç tê xweşik jî derxe lê êriş mixabin tenê êrişeke rast û dûz e loma ez dibêjim ev ne êrişeke plan kiriye û divê ku ev were çareserkirin bi vî halî li Tirkî wê karibin bibin şampiyon lê bi vî halî ku derkevine hemberî Ewropaya ew çi hate serê Beşiktaşê çi hate serê Galatasarayê Fenerbahçeî were serê Trabzonê jî yani ev qas Kek vahaptı çi bejiş bo Abdullah Avcı daxuyan ya Joachim Lev geçi ne anaya bere gotu bu biçti. Yani jibo çi Abdullah Avcı li cihedin zede ne sekini hat li Trabzonê biyavi serket. Ya şans Abdullah Avcı yani İro ve Beriya Trabzon'u Gora Abdullah Avcı hareketli ki mesela eğer ne Ahmet Ağaoğlu ba Seroki mesela beri ba muhtemelen Abdullah Avcı için ki perskirek problem evi bidita veya evkeki vi heyviya adı Abdullah Avcı Rize'yi evki nastı ki yani vi hereme nastı ki van kesa nastı ki be Trabzon'e be halki Trabzon'e navberavi de diyaloğu ki başçı bu. Le alidine çilu çar maça tenisi maç tek çüye veya serkeftin iki mezine vakta serkeftin hebeci medya Trabzon'u piştavi digri İro medya Trabzon'u gele kuvveti kuvveti le ali futbolu kuvvetleri zedetir yani karı bu gaherini karı rayner bu gaherini İro medya Trabzon'u Abdullah Avcı pişta Abdullah Avcı digri bu vi ya gelek yok yani anka durumavi başı Eci ve kek alif yani Abdullah Avcı ile Beşiktaş'ı tişteye başladık. Fakat Beşiktaş sabır nekir. Yani bir duhast Abdullah Avcı ile ura listik ava bike, listik dizayn bike. Fakat Beşiktaş veya Reveberiya Beşiktaş, o adigeri Beşiktaş veya ok nekirin veya jibo veya sabır nekirin, vakta sabır nekirin ve kavrandın ijarcı çim Abdullah Avcı çüye dibejin ya jibo ve rahne خود Abdullah Avcı. Ki teki var tüm veya kareki profesyonelli yani hun Cara merv karalici ki serketi belciyedin ne serketi işte var. Evkeli Türkiye gerçekten prestij rayneri gelek zahmeti. Mesela Mancini hem de ben şampiyona Avrupa'ya da İtalya şampiyonu. tişteki Balkeş çekir. Evkeli de listika futbolu da goherendeki Balkeş çekir. Mancini ile Türkiye gotun Mancini'ci futbolu fennalke. Mesela veya Joachim Löw Fenerbahçe hat kavrandı. Tabii. Sana Almanya rahine Almanya kır şampiyonu cihanı kır Almanya, şampiyonu Avrupa'yı kır Almanya. Yaji mesela gelek kes henin Del Bosque yani Del Bosque gotin ya ne rayneri ya kasabı gotin yani Del Bosque vi İspanya hem Avrupa'yı hem dünyayı şampiyon kır Del Bosque kesi kabul edilir per haneki xud kirin mesela van kesa fakat vakta bana derketin kada Avrupa'yı vakta bana ciye xuditin meditin bana de futbolda bu her dinlemezin çedikin bana listik çedik yani listik tişteki dine ve kek ali dibeş yani listik dizayna listik tişteki cudayı gerek mücviyara seber bikin. Eme ez baver dikim yani şirove dikinci futbol şirove dikinci per de çava guherandın heyde futbolda bir naşropinin per nahunun yani per
van ilim de futbolü de çuqasçı digri via takip nakin vek 30 sal beri, 40 sal beri, çi listinin, çi ditinin goravi futbol şiro vedikin. Tişteki var ne futbol? Yani via tişteki var ne eğer hun vakta var le mesela bikin yani hun beşin Guardiola tişteki fahamna ki Mourinho tişteki fahamna ki Klopp tişteki fahamna ki hun var beşin fakat tişteki ne var? Vana geçtik de futbolu de bu herendineki gelek mezin çelikir. Evet. Avcı şans seviye herimezin. Avcı beakıl hareket kir. Vakta hat Trabzon'u dahyani ki da bu. Yani gotubun ve futbola Trabzon'u nebesi. Yani vakti bir futbolcu bu Avrupa'yı nebesi. Avcı gotubu var gotubu. Yani bu tişte mecliye xude çevkim hareketin teker destinin. Yani gerek ez encam bıdır. Ve encam kredi amene. Eğer encam tüne bir kez kredi nadet Türkiye. Baş. Teşekkür ederim. Baş. Brasti dmaçe de lehengek jiye bu. Her çıkas piştimaş kadiye kartası orjik var. Yek ji kale pareze Trabzon'u ka resmi Uğurcan Çakır. Brasti gelek gol خلاص ev kirin yani neş gol bibe. Jistedi haşte üstü ligor istatistik ek yumucu ev ki girtiye naviçiye yayıncı kuruluşçu bu Saziye Başani. Şeş şuten kuatına kale pencevan jeder istiye yektene bu kale o hatta ha kale Paris'e heri baş Liga Süper bu. Jbovi hune tişki bejin kek Ali tu çavad biri yani Uğurcan yekane kalevane Süper Liga Türkiye. Küçük bu yeki ehil ve perverdekiriye. Yani ne tenek bu embeje xodreştike xataveje cigirtinavi u nexasım ledan hariç legavak u rakip topte lege xwe bedena xwe u deste xwe bi hevre kartine nexasım mesela u larin rubruman larin lexist refleksek ev ha nişan dal destiyket derket ev yani ne tene reflekse ev küfşe hatiye perverdekirin jî Loma gevha nişandı de yekane yani nava kek vahap Rıdvan Dilmen digo kale paraze heri çaktirin heri baş Trabzon'u hatta Şenol Güneş'i baştır eviyat bu. Trabzon'u takip ki kara var abi. Yani çok gence. Yani ya Can'a ben mesela Maradona mezini yazıcı Messi mezini var bersin ben bir Messi beri kupaya ki cihane bir daviye mi yapıp peyi. Ya Uğurcan Çakır beri Trabzon şampiyon ki daviye mi yapıp peyi. Evet daviye mi peyi. De baş. Fakat bu Trabzon işteki mühim iyi. Vakti kadroya Trabzon'u izledik mesela Uğurcan, Serkan'ı, Abdülkadir Ömür'ü, Abdülkadir Parmak'ı bana geçtikçe Trabzon ederketin. Yani geçtik perverdeyi Trabzon ederketin. Ya gelektişteki mühimi. Van yani tim eğer duhazı peşaja xo bigrin bineteminati gerek van futbolcuya derxin yani vek Trabzon işte gerek yeki vek Uğurcan derxin yeki Abdülkadir derxin yeki vek Parmak derxin yeki vek Serkan derxin vesaire iro ez baver dikim nav evke dedi nav timi Türkiye 50 Süper Ligi heri baş bir karideki Trabzon'u ya onu kadro rejimiz etli onu via zelali dibinin. Evet. Başa yani burası programı meçhulu 5 dakika meçhulu 5 dakika dave maçı yine mjare me pran tışna ve eme bepeyven burası kek Ali mjar bugarın kek Ali beriyat demaha de nivise xweda pasa raynereki genç dikir ku bu İtalya asistant bu le iro rahineri Karagümrük'e gelek kes pesni didin hatta te gotin ku karabe rahineri Fenerbahçe'ji gotinin ustaji derbast bin evji Francesco Farioli'ye iro nivîskarên meziniyen Türkaji
êdî dest pêkirine behsa vî rahênerê dikin di Lîga Super de. Bawerim beriya ku Elî Fikrî Şık pêda kiribû kes heya wî xuya ya neşopandine ya lê temaşe nekirine yani ev jî ferqa Elî Fikrî Şık û şîrovekarê Tirkan nîşan dide. Kek Elî tê ji bo heta jer çi digotin îro Nagelsmannê nû yani. Tu çawa dibînî ji bo Francesco Ferioli rahênerê Fatih Karagümrük û vê heftê li hember Galatasaray jî puanekî girt. Tu çi dibêjî ji bo van şîrovekarê Tirkan? Yani xwezê bikim ku ew jî wî kevş bikin, bifikirin ka Feriolî dixwaze çi bike. Rastî jî di nava wî û nava Nagelsmann de şibandin heye tinê, erê şibandinek heye, her du ji xwedê fikrekî ne. Yani dizanin wê vê lêstikê çawa bilêzin. Lê bela ku lêstik negotine, bela ku lêstik tetbîq e, lomajere wext divê, dem divê. Ne ku ez dibêjim, ew pirtûka qeraseya futbolê dibe ku înşakirina futbolê. Ya tabii em bêjin Nagelsmann rahênerê Bayern Münih yani. Belê. Înşakirina lêstikeke 3 sal e. Yani ku înşakirina lêstikeke bêqusûr li gorî Guardiola 7 sal e. Yani ne rehet e bela ku divê ku her tişt bibe otomasyon. Yani vê lêstikê wiha di nava lêstikê de futbolîst wê bifikire û bike nabe yani êdî futbol ne ew e bela ku hemû futbolîst bûne atletên yani çawa dibe ew piling loma divê ku te hemû her tiştî dibin hişêwan de bikî otomasyon dibe çi qewetên motorîn henga tık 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 tekrar bir velistki bilezi. Ejbo jî fikir lazım e. Erê Nagelsmann xwedî fikrekî gelek qerase ku em fêkî wê di Bayern de dibînin ku Bayern bûye makîneke haho yani çi tê berkevî weke tê dibe bîçer dewer çerrexîne. Lê Feriolî min di gava Xwediye. Ne ku bêxwedî ye û ji vê tiştekî dike yani Na xesta min di medyayê de ez bêjim yani heya na. helbet bela ku medya Tirkiye çavê wan li çar tîma ye. Çar tîma ye. Çar tîma. Heta sê tîma carna. Erê yani Karagümrük jî çi ye meheleyeke yani Karagümrük nexwedî medyayeke mezine û nizam ne çi ye û ne çi ye. Li vê ga bala her kesî kişan çi ye ev yani Feriolî bizanebûn her tiştî dike. Helbet di vê lêstikê de alava hêrî navendî ku meriv karibe sabît bike pas e. Di lêstikê de ji bilî pasê tiştekî ku em ê karibin zû bi zû sabît bikin tune ye. Ji bo ku pas ji bo çi ye? Ji bo ku te herema biqevzînî yani heremekî heremekî dinê. Lê ne ku tenê top here. Divê ku lîstikvan û top bi hev re herin. Min îro reportajeke Guardiola min godarî kir spîkerên îngilîzce dipirse dibe îro tîma te pir hereketlî bû. Hereketlî çi ye bi Kurdî? Yani pir çelenk bûn. Dibe na ê ku hereketlî bû top bû. Baş lê binêrin. Top ê ku hereketlî. Lîstikvanê min pozisyona xwe de bûn. Rast dibêje. Rast dibêje yani. Ew dibe qeyama weke evana çin û tên. Mesele ne ev e? Baş Kekalî. Baş devam kir. Derdê xwe bêjim loma. Vega Feriolî û ê xwedî vî fikrî Roberto De Zerbi ye. Ew vegal Shakhtar Donetskê hê versiyoneke ku jiya Feriolî em bêjin difitêz bi jor vedilîze. Bela ku imkanî wî zêdene û wî li Sassuolo xwe gelek ceriban. Lê
فریولی هی وگا حبکی اوج نسر ناوی خواه حبکی الالانیای وگا ایجی سر ناوی خواه و لیستی تطبیق که دفرده مسئله چیه؟ مسئله نه تمپویا نه ریتمه نه یارتیا تمپوی ریتمیه Evet. لیستکوانین قرار گمبگی ای فریولی دسکنن حیاکو راقب نه السروان باندور نه که توپی در ناخن مثلا لترابزون بنره لبشکتاش فنربahçe بنره هی کسی وان rahatsız nekediyor ya توپی دوی ya çma dedi ya çma dedi evde devi o tuştak ne yapıcı yani ne peşvet için neji pozisyona rakibe kokara nakin le debe çi ayağa pas niştek yani pas jiboku merev jihremeki bitope u bilistikvana خوش بشكتينه هرمكي دني ايرو لسوبر ليغا تركيده ايكو فيا بزانبون دكا قربوكو فروي فرانشيسكو فيرو كيك وهاب تدقو ازجارنا هناك بويران هناك بويرن سبوري اجنبيسن كيك علي دشوبينم فرانشيسكو فيريولي جي تجنبيسن وي شوبان ديان تجي تماشا کرد تشکی بیجیش با فرانچسکو فریولی ماچوی تماشا دکی طبعا خاصة من كشانت نيسا كيك علي بو علي كيك علي نيسا ضوية من قرابك نيكي جينيسي كاي شوبان في جبوبي برنامج من ماتش غلطاسراي بهرغولي تماشا کرد بقول تزيد که من برنامج مستوی خو از او في حاصلين ذلك من بروي يعني كيك دزاني كيك علي زوده لسروي دنفسينا حتى فرانشيسكو فاريولي تلفوني كيك علي كريه سباس كريه از باورم باوي ويجي مساج شانديه جي كيك علي را باوي فيجواني لوما يعني كيك علي زو تثبيت كريه وي راهي نري کیک علی دبی فرانچسکو فریولی فکری کی هی گوراوی فکری دخوازه لیستی de کیکی دیزاین بکی ya tişteki normalde çünkü فریولی فلسفه خوندی zaten yani ancak bir fikir karı iş yok karı yok bilici bir خودناوی فلسفه از باور dikim tesiravi ser fikravi futboliji gelek zedeyi enbiya dibinin من دي اوكي في ماتش غلطاسراي تماشا كرد بعد بيا يعني دتشتهي توب حتى كار دخوازه براد تاخماوي ده ببين يعني توب براد نيجي قرب جدا ببين بيا قال لك مهمه او وقت باس ديجي فان باسا باس فالا نبن فان باسا برا فونكسيون ki icra بكن yani hem timaxu qadavi bu geherini qadavi peşteviçi hem istikbali xo bilki o hem ki ser rakibi xo evkeki tesireki zede çebki yani qadavanji kemki ya endibinin levat işte ki az yani bu vi tehlike dibinin bütüşteyi gellek evdilizin yani gellek çabejim vzu nabe nalizin via jibo rakiba derfeteki de karın evki xud tedbiri xud bigrin yani mesela de maça Galatasaray'da 1-0 peşi bu evk Karagümrük du car tima Karagümrük derfet ket desteği karbu bütçe kada Galatasaray karbu dura imkan ekici bu gol bidita fakat mesela Baroni du car vak fren bıtakmı sekini tim ne çubuk peşter ya pırskideki ki mezin yani hedi dilizin ya pırskideki lalidine jibo fikra Farioli de tatbik kirin veya ne tane desteği Farioli de ya ne tane bir fikra Farioli ya hinki gredayı futbol listayı hinki gredayı istikvanayı yani istikvan gerek ve kabul bükün o goravi bilizin. Mesela le deste ve de caner hebe hun le ali çepevi fikri hun nikarin per tatbik bikin. Çünkü ev vak yani le Galatasaray çava dilizi, le işte bejim le Beşiktaş çava dilizi, le Fenerbahçe çava dilizi var dilizi. Mesela bir futbolda
hûn topê orta nakin. Çünkü wexta hûn topê bavên ortê viya xwediyê wî nebelî. Hûn ve gerek pas bibe. Fakat caner vekberê dilîzî. Mesela viya 4-5 hev topê gelek mühim wenda kir qera li be. Ya jî dawiyê dilîzî Sakunovic herhalde yani gerek van kese eğer hûn topekî ser pasê dilîzin gerek futbolîstê ve jî lîstikvanê ve jî hakîmê digiyê xwe bin. Yani gerek wî heqê wî topê bidin. Mesela Sakunovic sê topê gelek birîk wenda kir. Du heb hevalê wî xelas kirin fakat istiyadê jî wî xetayê xelas nebû. Bu gol bû. Yani çima vek Bayern Münih nalêzî viya jî farkı futbolîsta yani farkı gelek mezin heye nav beravende. Yani hûn alî kibî kimlik dilîzin alî kibî caner dilîzin. Yani viya fark ki böyle rahat kapatmak ne mümkün bir yani. Baş. Birasî ev bu maça Trabzon'u xelas kir îja edbim em werin ser nêzî xwe tîmên Kurdan em hinek jî behsa wan bikin. Kek Alî em ji Dal Kurdê dest pê bikin dixwazîn. Wek dizanîn Dal Kurd di Lîga Yekem ya Swêd a Bakur de dilîze. Ji bo derkeve Superettanê hîn piştî wî jî Allsvenska heye a herî bilind heye. Ji bo play-offê tê dikoşe. Ji vê heftê li saha xwe bû derket hemberê tîmeke bi navê Hamarbî TFF û maçê 3-2 qezenc kir. Bi rastî li vir ji Dal Kurdê pirtir 3 puan lazim bû. Ji bela ku raqîbê wî jî puan girtibû. Em li puana jî mêzekim. Ekî biye lîder daha Broma Poykar 68 puanê biye garantî kiriye diçe Superettanê. Dal Kurd ji bo play-offê tê dikoşe duyeme puanê wî 58 e Karlstad puanê wî 54 e. Di navbera her dê de wê derbas be. Îja du maç mane em bêjin maça Dal Kurdê yek wê li saha xwe hefteya pêşiya me Hûdîksval re bilîze ku Hûdîksval ew jî dikeve ji kumê dikeve. O pişta tê hanînge ew jî mehla min e ez ê herim lê temaşekim. Yani Dal Kurd vê maça bê qezenç bike play-offê garantî dike piştre wê bi tîmeke Superettanê re play-offê bilîze. Dal Kurd bi wî hawiye Kek Alî hefteya çûyî te nasîheta da te got bira wer bilîzin lê vê heftê nizam min maçê temaşe kir bi rastî Merd wexê Dal Kurd gotin qey me garantî kiriye û bi wî hewayê dilîst. Lê dewra diyem çi bû çi nebû bi zorê ve jî di deqên dirêjkirin de golekî avêtin û maçê qezenc kirin. Ez ê helbet tişte analîza maçê nexwazim. Dîsa wek hefteya çûyî diyê çi bêjî bira çawa bikin ez wî şte bixwazim. Yani kekê me dî ev qedera me ye ne tenê Tirk me godarî nakin, Kurd jî me godarî nakin. Yani qeyî giraniya gotina me tune ye. Aynı wekek te got vê min jî bi vî çavê nerd li vê maçê mixabin tiştê ku me ew şîretê ku me li wan kiribûn hema bêje ji binî ve jê cudatir tevgirtin wiha nabe. Hefteya borê me got çi? Me got play-off lîstikên bejnkinin û ji wan re stratejiyên taybet lazim e. û di vir de jî ev stratejî bive nevê stratejiyeke parastinê ye, müdafaa ye, defansê ye, ez ê her çar zimana bêjim bergiriyê ye. Yani şansekî Dal Kurd ku hebe çend maça bilêze bira bilêze divê heya penaltıya di ber xwe de bide. Lê em li Dal Kurd dinêrin divê qey Agayê Stockholmê ne ya jî Uppsalayê ne ji wan mesterkestinê ye kes jî nikare wan têk bibe vî şiklî tev digirin ev nabe ev nayê qebûl kirin di van turnûwa de ku
ne bir stratejik berikirîker be tu şansı dalkurtnine u ev maç ve nişan dide ku ciddiyeteke dalkurt bu havldaneke haji tine mıxabin yani. Yani Brastiji eğer bimine playoff'e maça ku bilize telafiye yutine yani hemû kuvvetê xwe bidine maçê xezeş bikin lê eger wek hefteya çûyî te got û vê heftê bi vê performansê derketin maçê tabii ez divir de bêjim ew raqîbê wan ji kume dikeve ha Kek Alî yani wan jî diber xwe dida yani ew jî heye yani meriv yani Tamam. xas maç nerehet bû jî Kek Wahab dalkurt tu dibê ez ji nivîsên Kek Alî dişopînim tişkî tu bêjî ji bo dalkurtê Kek Alî Kek Wahab cemidiye em dewam bikin ew xuya cemidiye pirsgirêka wî internetê heye yan ji cêrana wî çû Yani dibe çi rastî divir de yeke divê ku dalkurt bi stratejiyeke defansîv van maça bilîze û heya penaltıya berxwe bide de avêtina penaltıya de ancak şansekî wî hebe yani şansekî garantî ku hebe ew jî ne garantiye wê ev de ji bilî bi vî şeklî wiha bê honandin bi serê xwe êrîşkirin mixabin wê hê di maça pêşî de xezimeteke mezin were serê dalkurt. baş e ka ez dîsa agahî bidim em bêjin dalkurt wek min got playoffê bilîze wê bikêr bilîze pir ihtimalek mezin anha hîn di Super Etanê de jî du maç mane li vir anha bi wê Braga re bilîze ku derbiyê tîma wî hemberî wî bajarê wî kem bû lê bi rastî divir de hîn nediyare du maç jî mane ji bela ku êk û puanî wî sî û heft e rêza heşta de jî ew jî dikare bibe raqîbê dalkurtê yani loma em ê bisekinin heya heftiya pêşiya me an heya maça dawî em ê bisekinin bi vî hawiye wê kengî bilîzin wê sêzdê nehê mehê û sêzdê mehê wê bilîzin rewşa dalkurtê bi vî hawiye nizam ka Kek Wahab hat bawerim pirsgirêka wî internetê heye em kabine remelbenda wî bisekinin baş e ji xwe Kek Wahab dixwaz dalkurtê ji nivîsên Kek Alî dişopînim Kek Alî em dixwazî derbasî Alî Kurdistanê bin tîmên Kurdistanê Tamam. Amedspor maça wî tune bû vê heftê jî ez dixwazî encama bêjim piştre ez bi giştî şte bipirsim tu Tamam. ew bike gruba spî de tenê tîma Kurdistanê eger merev bike Şanlıurfa Spor bû ew jî li dewspanê puanek stend Amedspor di rêza duyem de Urfa jî di rêza çara de ye hevdeh û şazdeh puanê wan heye ê Pendik Sporê jî bîst û du puanî wî heye gruba sor Diyarbekir qezenç kir Wan Spor di deqa dawî de wî jî golavê qezenç kir Adiyaman di saha xwe têk çû 3-0 puanê wan jî dilê binêrî Wan Spor di rêza pênca de ye ê herî ku li pêş be ev e wekî din di Lîga Siyem de Batman Petrol Spor gelek baş diçe lîder e jî puanek ferqek zêde jî heye bi giştî yani tu lîgên tîmên Kurdistanê şîrove bikî Kek Alî Yani Amedspor vega rahînerekî nû heye hatiye yani ne nû ye lê ji bo vê pêvajoyê nû ye ayxanatik em ê bibînin ka wê çiqas ji bo lêskê bibe derman em ê wî bibînin loma ez nikarim tiştekî bêjim ji bo Amedsporê lê Wan Spor bi rastî jî hêb ser xwe de nehatiye ew jî yani kêmasiyê wan di Kurdê ye di Kurde dişewişin ji bo vê şewşandinê divê ku çi bê kirin ez bim hê ev pirs ji xwe pirs nekirine ku ji xwe pirs bikin
ve wan astengê xwe defansê çarser bikin. Mesela wan sporî ji ev e ya Urfa'ya ku tiştek bi serê vê tîmê neyê wê ev Urfa di ewka xwe de ya wê be şampiyon ya jî wê play-off bilîze. Bela ku êdî lîstika wan rûniştiye wê ya tûm dayîn pêk tînin ku qezak belak neyê serê wan. Di nava êdinê de jî ji xwe batman weke ku berê jî min gotibû tiştekî rast dikin. Ew bi stratejiyeke defansîv dilîzin loma serkêşin vega di pîleyê de di ciyê yekemîn de ne cana dibe ku insan rakîbê xwe têk nebe bi hevre bimîne û ya ji têk jî here ev navê manê ku Batman Petrolspor karê şaş dike na Batman Petrolspor karekî rast dike û loma ev rastbûn jî va encama dide Batmanê. Evet. Yani ser tîmên Kurda em ê vê hefte bi yawê ew bikin. Baş e vê çaxê kek wiha xuya dere û tê pirsgirêka wî internetê heye kek Elî. Kare li Kurdistanê ya ceyran çûbe ya jî interneta wî qut bûbe. Vê çaxê em derbasî lîgên qeraseyê Ewropa jî bibin. Em hinek behsa wan jî bikin hema Kurtasî. Esasen fikrên kek wehab jî merak dikir. Bi rastî jî li ser La Liga. Lê eger bigîjê were em ê bi wî re jî wan tişta bipeyvin. Em ji Liga Premier dest pê bikin. Di Liga Premier de derbiya Manchester hebû. Manchester City Guardiola li hember Manchester United 2-0 qezenç kirin. Piştre ew çi ye Liverpool 25 maça têk nediçû ew têk çûn. Li hember West Ham têk çûn. Li vir pirtir ew tê axaftin. Navê Zidane ji bo Manchester United tê axaftin. Solskjaer êdî pir eşkere tên gotin ku bira dev ji Manchester Unitedê berde ji dêbila wî rêkî din bînî. Em ji vir dest pê bikin ji Liga Premier kek Elî. Yani ez bim Zidane ne dermane ji bo Liga Premier ne dermane? Manchester United ne dermane. Divê yekî hê xwedî prensîp yekî ku hê li futbolê weke ku pîşeyeke dinêre yani yekî pîşesaz hebe Zidane wî çavîlan lîzdan weke futbolîstekî kevin tev digire ev tevgirtin têra Manchester United nagire. Ev fikrê min e yani. Ez fikrê xwe dibêjim. û ya rastî jî ku ez bûma min ê yekî Alman baniyana. Yani li hemberî Tol, li hemberî Klopp, li hemberî Guardiola yekî ku ji vê kevne şopiyê tê min ê wî bikirane rayînerê. Hîn nebediye şu hîn nanîne hîn tişkî resmî tune Yani wî kabzekim kek wehab çi bû. Baş e em bi Liga din dest pê bikin Bundesligayê. Li vir wek me got xwe Bayern gavkadinê jî te got bûye makîne kes nikare wî bigire. Xuya îsal jî favorî herî mezin e û qezenç kir Dortmund wenda kir. 2-1 li hember Freiburg û Leipzig jî li hember Dortmundê qezenç kir. Tîma Muzaffer Köln jî li hember Berlînê saxa xwe didot doma. Bi vî awî Bayern Münih ferqa puan dixe naberê. Kan binêrin kek wiha hatiye. Mixabin interneta wî zehîf ye bi rastî. Li vir ema nikare tê keve. Almanya wisa ye kek Elî tişkî ji bo Almanya zêde bikî? no tune Herê. Serie A eger em lê mizekin bi rastî vê heftê maçekî xweş hebû. Li derbiya Milano Inter û
میلان یک مان لدور ناپولی و میلان دبج برنادن بسیو دو پوانا لپیشن بوی هاوی دچن فرقی جی دخل نابره تی چی بیجیش بو سریا؟ Yani Serie A ne sala kedine ve bini vere guhartin heji ev kevne şopya kevin berxod de yani Milan ne timek ev haku serkişi bike Juventus şişve dvi hali de li devir de tişteku ez habki u ha heviş kesti mevci Atalanta u Sassuolo'ya ez vegajî nizanim çima hewqas ew paşreman rastî ez fêm jî nakim lê kifşeku Liga İtalya li ber destê guhartineke mezin e. Eri. La Liga wek me got Real Sociedad serkişiye dike, Real Madrid takip dike. Li vir vê hefteyê eger em ji bo La Liga bipeyvin Barcelona'ya. Barcelona li hember Celta Vigo lîst 3-0 bûn pişre maç 3 qediya. Bi rastî ev jî xuya dike ku Barcelona di krîzekî de ye. Ji bo vî jî çareser bikin lîstikvanê wanê berê yê navdar û efsane Xavi kirin rahêner. Bi te ev hemleyeke baş bû wê bibe Guardiola'kî nû Xavi tu çawa dinêxînî? Ev ya ji bo çi bû? Ji bela heftiya çûyî hinek berpirsên Barcelona digotin ku Xavi hîn ne ew divê astê de ku em wî bikin rahênerê Barcelona gotinên wisa derbas bûn lê ji nûşka de pêrpeymanî zvekirin. Îro li Barnebao nêzî 10,000 kes beşdar bûn pêr îmze jî avêtin pêre. Ji bo çi bû Xavi? Ji bo temaşevanan alîgiran bêdeng bikin an ji nûşka de dîsa biryardan wî anîn? Şixwe yani belge filmekî li ser Barcelona hate çêkirin beriya di sala dûr de ama bêje Messi daxil hemû lîstikvanê Barcelona beznê Xavi didan. Wê Xavi bibe rahînerekî gelek bi nav û deng û bivêne vê divê ku were bibe rahînerên Barcelona'ya. Ev pêk hat. Barcelona xwedî tecrübe ye. Yani kulüp sazî xwedî tecrübe ye. Rahîner û hewqasine xwedî tecrübe be jî ev ne ew dezavantajeke mezin e. Guardiola jî wiha bû. Guardiola tenê mesaiya wî û La Masia hebû. Ti mesaiyeke rahînertiyê Guardiola nîn bû. Tenê tiştê ku kiribû li La Masiayê kiribû. Lê bi vî şeklî rabûyî kirine rahînerên Barcelona û rastî gelek serkeftî bû û ne tenê di dîroka Barcelona de, di dîroka futbolê de şorişeke nav û deng li dar xist. Herkes Guardiola dizane. Ez wê baweriyê deme yani wê Xavi jî karekî wiha bike. Yani hêviya min ew e. Yani vêga ku ez bêjim rahînertiya wî wiha ye na ez tenê futbolistiya wî dizanim lê ew lîstika ku wî dilîst ban tişta dixe bin me jê min ku wê ku jê re were sebir kirin û em bêjin alîkariya wî jî bêk kirin wê Xavi jî weke Guardiola bibe rahînerekî bi nav û deng. Bi nav û deng. Ê baş wayê kek wiha pat kek wiha pirsgirêka înternetê çi bû cem te? Biborîne wele ji bo internet problema internet derkete ji bo wî jî weşanê ketim biborînin. Şwe em li ser eşî dixwin ser em li ser dal Kurdê û tîmên Kurdistanê em peyivîn te jî got xwe ez van beşa dixwazim kek Elî bira bipeyve ez bana ji nivîsên kek Elî taqîb dikim. Em hatin Ewropa
دخوازیم نظام بحثا پرمیر لیگا پرمیر و بوندسلیگا کرد و ام هاتن لا لیگا تو دخوازی از انجام ماشتر بجم یان hayat جهه نه های من جهه zaten بگشتین لیرین خواه بجر سر لیگا پرمیر بوندسلیگا و لا لیگا Bundesliga zaten Bayern disa hakimiyet avya mezin heyi disa Bayern nahile dubra hele ki şey peki bu şampiyon zaten aşikarı ki bir duyam jibovi mücadele ki heyi disa var xuyadı ki Fransa işi PSG isal fark ki mezin aveti Lille per xarab derbas ve Euro az Lille mezekim mesela PSG'si 3'er puanı heyi Lille 15 puanı heyi yani ketineki gelek mezini Rainer'i hat kuhartın yani tek çuğuneki gelek mezini Lille elle Fransacı ihtimale mezine bu ki sürprizdeki tüneyi sal PSG bebe çünkü akası 3'er puanı heyi bu PSG büyük kadro şampiyon ya yani şampiyon bu PSG'nin serkefindeki mezine ezba verdik. Yani bir kadroyu zaten herhalde bir şampiyon. Fakat Liga şampiyona için ki via perskireki mezine hem ber kadroyu varmış bu Liga şampiyona. Tabii bu Liga şampiyona çekir. Yani bir van transfer akıştık Jibovi çekirin. Pochettino Jibovi anin. Fakat ya az bendamani ama Pochettino gelek zede bu fakat hatta iro mevya ne ditinazdı Pochettino de niza jiboçi fakat yani vakta le Fransa'yı perskileki tüneyi fakat le Liga şampiyonayı da şampiyonada PSG futboldaki avaliko dilemeler hatta iro ne listiye via vi perskileki yine Pochettino çareser ne kiriye le İspanya yani Sociedad sürprizdeki mezin Sociedad sürprizdeki mezin çekir anka seri ev dibelik seri ev dibe Madrid pişvi te le Madrid'e isal az erke per duacilin Vinicius yani Vinicius vakta hat Avrupa'yı gelle kez gibi işte mezin bendamani bu fakat Vinicius dışsal vana nanici fakat isal hem La Liga hem Liga şampiyonayı da Vinicius performansı ki gelek baş nişanıydı. Via jibo Real Madrid kazanacak mezini. Barcelona Ramşa Barcelona ve hatta sesefediye o azeptir Xavi işte pırtım Xavi. Ya Xavi tabii Xavi gittik Alighieri Barcelona Xavi duhastın Xavi hat. Yani Xavi çarsal çuğulu Katar'ı toplis tüsal Jarka Elsat Rainer'i çedikir. Yani kek Ali got herkes Xavi Gora futbol list buna vi dinirkhine ama çava evi Rainer ekibi belli evkeli İspanya'yı o Liga Şampiyona ve çava revşeki nişanlıdı hem via giştik bir merak ben davine Rainer ekibi baş cedernek fakat herhalde Xavi ez baverdim pozisyona ve Maradona cüda İro tişki gotu bu Xavi meviyahun Xavi dibe emin dagelkeriya min ji santraforê min dest pê dike. Êrişa min ji qelebandê min dest pê dike. Çünkü via felsefa Cruyff. Yani Cruyffwer di lîst em wer alî min ez ê li Barcelona jî wer bilîsim. Via tabii evkî vakta ez vî da tabii ez vî da ya jî tenê ne ser hücum yani total futbol bencin ya herkes de her ali dilizi yani kalebenci vazife avici bu ilişkari heyi santraforji vazife avici bu dagilkeri heyi yani herkes de her ali dilizi her ali vazifevi yani az futbol ki var le Barcelona bilizim az bu khas var bilizim via tabii heyecan dedim fakat via evveli sahih çava tatbik ki ben de bisekinin Premier Lig
yani dilimleri rahat ki yani İro vakti Premier Lig mesela vakti maç avanta başladı ki من دما عبدالله افجی مجبیر کرد مجکک علی گری برنامه گفت عبدالله افجی گفتی ام دخوازم هر ماچی خو وک پرمیر لیگ در که بلیزن نظام او gerek کالیته هم بتنه بو مر بده بره yani ev kemen liga mı Süper Ligi mücadele kimliği yani mücadele heyi fakat kalite futbol eğitimi persi kalite tüneyi yani mücadele o kalite şehirdu judatırın mücadele heyi her tim çiş destevante veya sahi nişanlıdır fakat kalite futbolu kefa futbolu liga me de nabini mesela futbol ناوی زیدان جبو مانچستر یونایتد در واس بله تشکی رسمی تنه ولا کک علی گو از اپ ناکم باور ناکم کک علی ya پیشنهاد که راینر آلمان دن جبو مانچستر یونایتد تو چت بیش bu işte yani işte Zelal o ne bu yani sokka yer bir işe çenekir bir saati şunda işi az bavar dikim işi o da serketin ekimezine bir United'de nişanı da zaten yani eğer Ferguson pişmiş Ferguson tine ve hatta İro öyle zude atmış nişandı bu. Fakat Ferguson hatta İro pişmiş sekini elebeli ohun her maç eğer kadahı piş ber Guardiola venda bakın ber City venda bakın via tahammül namini yani gelek kes tahammül namini İro vakta hun ekle Premier Lig'e mesela Chelsea Ligikiye, Liverpool Ligikiye, City Ligikiye fakat United Ligi'nin yani United gelek daviketi gelek كيمكتي يعني فيها شبو يونايتد برسكيتش مثلا حق صالح وساي حتى حي صار يساي بيرو من لدركي خون مثلا يونايتد بير مسافه كيجي مازن كريه يعني ايرو د تيمي نافرا تيمي بريمير ليج ده هري مسافه مازن كريه يونايتد كريه بس سوكاير كريه يعني سوكاير كي خصي وانا هاتن سندن فقط لورتي ne listiki هي ne serkeftine ki هي yani via kesi kabulnake eğer ne Ferguson var yani Solskjaer zude hatmışandı. Zidane vardı bejin yani mesela Levi timi Ronaldo hayi gerek var keseki var ki yani karizmayı hebe naveyi hebe serkesnavi hebe vakta hu var lemezedikin Zidane jbovya lete fakat Zidane bu kazı var ya jina via hina ne belli navi Ankara navi Skrikavi Ronaldo Real Madrid car cara ne bu Real Madrid'e vaqta Madrid'e per navera ne baş bu yani per navera Zidane Ronaldo ne baş bu fakat van kesi profesyonel negasi be Zidane ve Zidane zaten var ser ev keser timi mecbur Ronaldo ve goravi pozisyonu ki ne yani Ronaldo peşniyar kiriye Zidane yani İro vaqta hunler ki mesela yani vaqta hun piyasaya raynere mesedikin jibo United ki hune navi ki binesinin jwere bir persinci beli herkesiz navi Zidane'te okay Zidane jibo Zidane evi tecrübe ki baş mı yani Zidane ji duhazı xo le İspanya xo kabul kir secar Liga şampiyona kazanç kir fakat Premier Lig evki ki dineyi yani seviye ki dineyi eğer levrajı serkeftine ki tege deste xo navi xo binesine de tabloya serkeftine de uçağı ci Zidane ji evi cuda be yani az duhazım yani az duhazım Zidane'da bir lige bibine çünkü vi lige tu hel levrayı yani hun her vakta maça üsetkin hun çitkinirdi de almen Pep levrayı Guardiola levrayı Bielsa levrayı kek Ali Pirce haznagri fakat konteji hat yani konteji hat totlu ve evji levrayı işte veya vakta hunvan raynera mezedikin mücadele navbera vanji gelek bir keyfe merejvan keyf digri. Evet. Başa brasti nizam mijarın men İro evbun men vakti xwajî brasti hema beje 45 dakika derbas kir li tişnabe
اگر هون تشکی گوتنه نوی داوی هبه هون بیجن کک علی اشته دست بکن تشکی تبیجی والله هر بيجي فوتبول فوتبول بکردی خوشه تبیجی کک وهاب تو Keke gerek spas dikim ji bo vî bernameyê eger Trabzonber baş eger berdewam bike ez ê îna pir werim vî bernameyê. والله انا تركي خوش من جوي بوتانا صعوبات پر خوش ده ما بروگرام باش در واسطه اساس مخواست که علی و تو تکن صحبتك خوش بو دربيه ل دیسا اوكده بو زياده اوكده بو Ez jî kek Elî bipirsim kek tu dixwazî Faryolî derbasî Fenerbahçe'yi bibe. Ha اره يعني وأزمو ما من بقول أنا شو كاريرا خوش Fenerbahçe dereketine yani kes vegat ki jibini Bielsa jibini Pep jibini nikare fikri xwe li Fenerbahçe tatbik ke u dünyaya kedine yani Tüdbî evî mala Faryolî jî xerab bikir eger Faryolî yanımda. her sal rahiner dugarin û diçe paş dete dîsa serkevtî nabin nizam wa kek Elî başa kek Elî pêşniyar kirbû ku were dal kurdê ne wisa قبول كربو والله ev mesela ev derneket ana li mixabin ev nekir naviçe wan xwe da berê ez bim dal kurd were superetanê bira çaxê bi wîr bipeyvin yani yani vega edi ev bu Faryolê bu tiştekî dinê yani Tabii. Ev jî li cîkî dinê tekne Ankara. Gava ku me em diaxivin alîgirê Alanya Spor rahînerê Alanya Sporê bû got yani weke prensîp ku em karin biaxivin û me jî ji xwe ji bo super etanê yani ne ji Allsvenskanê ji bo super etanê em axivî bûn gotibû ere lê dûre dal kurt piştî guh xist yani ne ku Faryolî Yani vî Faryolî nagesman bana tiştekî li futbolê tiştekî mezin guhertin. Vîroyê li derkê xwendin mesela dibên heta îro çi bû Rainer kî dibû futbolciyê kem yani bana futbol dilîstin dawiyê wexta wan diqediya îjar dihatin bû Rainer fakat îro anka hûn van Rainer em dikin bana berê futbol nelîstinin bana analîstin yani vana futbol tahlil dikin dibên dema pêşiya me de Rainerê mezin ew jî futbol nav futbolîsta dernekeve ew jî nav analîsta derkeve çünkü vana ser futbolê difikirin vana ser futbolê dîzaynekî nûh dikin yani wexta li qadê mêze dikin tiştekî cuda dibînin gora wî lîstikekî nûh înşa dikin ji bo wî ya hûn ê analîstekî baş bin ya jî eger hûn futbolîstê kev bin jî gerek analîstê baş hebe cem we wexta hûn anka li Pep Guardiola mêze dikin bi 10-15 kesa dişoxin yani rakip analîst dike cudayê futbolcî lîstikvan performansa wan analîstikî cudayî vana giştik wek ewkekî wek laboratuwarekî de tahlîl dikin gora wî lîstikekî dilîzin ji bo wî van analîsta peşeroja futbolê de wî cîkî gelek giring bigrin bi rastî zaten îro girtinin jî baş e bi rastî sohbeteke xweş bû programa me jî gelek dirêj ajot ez gelek spas dikim em bi hêviya ku di rojên pêş te em pir caran te bikin mêvan kek wehab spas ji bo hatina te her çi xwast internet demekî de xerab bû jî lê dîsa jî te reng da bernama me kek Elî spas ji bo te jî ez bawerim te digo belkî heftiya pêşiya me ez ne li cî xwe bim kare belkî em bername çi nekin lê em ê anonsa xwe bidin kam binêrin baş e temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya programa xwe bimînin di xêr û xweşiyê de heya heftiyekî din
Merhaba.